Nous vous remercions d'être avec nous aujourd'hui. Nous vous remercions. Contre les intérêts des peuples de l'Amérique. Malheureusement, de manière cinglante par le pouvoir. Lors du massacre de Villars en 1930, et que je vais lancer des Hemû şervanên YPJ em vê cejnê li we jî pîroz dikin û li ser navê wana hemû piştgiriya ku we ji me re da nîşandan ji bo qediya me em spasiya xwe didin nîşandan. Au nom des unités de protection des femmes. Dixwazin azad bijîn. Îro cejna Newrozê destpêkê de em cejna we pîroz dikin. Newroz pîroz be. Ji bo gelê me cejna Newrozê tê wateya berxwedanê û tekoşînê. Newroz destpêka sala nûh ya gelê Kurd e. Gelê Kurd sala xwe nuh bi kar, tekoşînê, berxwedanê dest pê dike. Ji bona me jî wê Newroza 2022 di vê wateyê bê di Newrozê vê salê em dest pê dikin. Em soz didin tevayî gelê xwe, soz didin şehîdan ku em ê sala dehemîn ya Şoreşa Rojava bikin sala serkeftinê ya şoreşê. Careke dî em dibêjin Newroza we pîroz be.